Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Semi'allahu limen hamideh. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Min hicret xwe kirin min berê xwe dayê îlim gelekî bi fayde ye. Min gelek dixwend ji li def mela min dixwend ya xwendî jî. Wala hema dilê min kete ser ez re min dawa medresê kir. Ez çûm medresê. Salekî min li medresê xwend ya îptîdayî. Wala piştî hingî ez çûme senewiyê. Salekî min kurdî xwend. Kurdî ez ê gelekî yê zeîf bûm. Ez ê bêçare bûm. Min gotî babo ma medresên erebî nînin. Gotî belê wala ya cewahirî hey. Ez re min çûme terbiyê min dawa wêrê kir wala bo min çêkir kîtab. Ez re min çûme dev Seydayê Hikmet. Ez qebîl kirim û wesiyê li dewa wêrê dewamê dikim û ev du sal e ez wêrê dewamê dikim belê. 61ê min medrese hêlay, em bûyne pêşmerge û bo Sewre û heta medrese xilas bû, Sewre jî xilas bû piştî hingê ez ê hatîm Umî derket, ez neçûme Umî, ez peşê mam û xwezî ez çûbûme Umîyê. Heke ez çûbûme hingê ez da vega, vê nûke du car min doktora wergirtbû. Heta van sala, van sala şînka ez ser min çûm min medrese xwend, ez wisa ez heş ilmî dikim, ez gelek gelek hez dikim ez ilmî xwînim. Wa bala min a xwe hazir kî, şivîdê min a xwendî, dihiya min a xwendî, ev e ulûm heke Xwedê hez ket înşeallah dê dest avînê îmtîhanê dikên bavo. Ha vika be ez gelekî pê xweş im ez tême vêre vî emrî ma dê ez vika bê bime çi bavo ez ez ev pîre mêre bes min pê xweş e ilm heke min hebît bila min tiştekî dî nebît bavo. Belê, nûkê piştî tu hatiye vêre, te çend ev e çend sal e tu dixînî nûkê? Wala bavo ev e du sal e li vêre salekî jî min kurdî xwendî min kurdî nexwendiye. Min gotî bavo min neqil dikene cewherî ez erebî dixwînim bavo. Piştî 40 salan ji veqetiyan ji xandinê, Hecî Mihemed Seîd careka dê vedigeriyê te xandinê, li xandingeha Cewahirî. Ewî hîviyên mezin digel xandinê hene. Lewra ew dibêjît, xandin li her çi dem be û li her çi temen be, wî narawestînîtin beramber hîviyên wî. Sîpan Amêdî, NRT, Duhok.